Rawangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan Partiya PYD bi korbûna siyasetên guhertina demografî li parêzgeha Heskê biriya serjimêriyê tomatbar dike. Rawangeha Aşûrî pirsiyar kir û got, gelo kê maf daye Partiya PYD van biryaran derxîne we rewataya we ya yasayî çi ye? Derbarî projeya Partiya PYD ya serjimêriya giştî li navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Rawangeha Aşûrî ya Mafê Mirovan nerazîbûna xwe ji wê projeyê diyar kir û da zanîn ku duh Partiya PYD çûn û hatin li bajarê Qamişlo qedexe kir ta ku proseya serjimêriyê berdewam bike û ew yek nerazîbûnek li cem hemû pêkhateyên parêzgeha Hesekê ji Kurd û Ereb û Kildan û Siryan û Aşûriyan peyda kir û ew yek ne li gorî yasayên navdewletî û belgeyên Mafê Mirovan wasif kir. Rawangeha Aşûrî daxuyaniya xwe de nerawatiya Partiya PYD û projeyên wê vedigirîna çar sedaman. Yekem, kê maf daye rêveberiya PYD van biryaran bistîne û rewataya wê çi ye? Duyem, ev serjimêrî nerawaye ji ber rewşa bigiştî li Sûriyê di van 5 salan de şer û bêaramî û ji karketina gelek aliyên jiyanê ye û koçberî û derbederiyeke neçarî rûdaye. Her wiha binpêkirin û biryarên Partiya PYD û desteserkirina mal û milkên koçberan û ferzkirina bajê û sizayan û leşkeriya neçarî û girtînên hovana û astengekirina xwandinê. Sîyem, rêveberiya Partiya PYD rewataya xwe ya distûrî tune ye û ne li gorî tu distûran e. Çarem, rêveberiya PYD bi giştî nerawaye û beşek ji desthilateke defacto ye û ne serkeftî ye. Ji bo wê yekê, biryarên ji wê rêveberiyê derdikevin nerawayîne. Di dawiya wê daxuyaniyê de, Rawangeha Aşûrî bang li netewên yekgirtî û Encûmena Mafê Mirovan û hemû destgehên navdewletî yên girêdayî Mafê Mirovan kir ku destwardanê bikin ji bo rawestandina projeya serjimêriya PYD û sînorekî ji binpêkirinên rêveberiya PYD re deynin we ew binpêkirin bi corek ji corên ji navbirina netewî û cudabûnê wasif kir. Ji 19 Mehaborî ve Partiya PYD dest bi serjimêriyekê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê kiriye û ew proje ji aliyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û ji aliyê rêxistinên civaka sivîl rastî rexne û redkirinê hat ku di vê demê de pêwîstiya xelkên Rojavayê Kurdistanê bi yekbûn û yekrêziyê heye. Ne bi serjimêriyan nexwestin ku ji aliyê yek partiyê ve an ku ji aliyê PYD ve tê pêk anîn û me tirsiya bijîkirina guhertinên demografî li deverê peyda dibe.